بەربیدارین هێژا گەرک و وەرە گوتن di sala 2020 de bûyerên herî balkêşên ku derketine pêş mirov dikare bi çend dîmenên ku li ber çavan her tim zindî mane vêyekê şîrve bike û bêne li ser ziman di destpêka sala 2020 de di roja sê çileyê de ji aliyê hêzên dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve li dijî fermandarê artêşa Qudsiya Îranê Qasım Süleymanî êrişek pêk hat û di vê êrişê de jî fermandarê feyleka Qudsiya hatibo kuştin û nakokîn di navbera Devletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de êdî berbe aloziyekê hîn kurtir ve çûbû dîmenên ku ji wê demê derketibûn weke yek ji nîşaneyên herî serekeyên di sala 2020 de li ber çavan dimîne û fermandarê giştiyê feyleka Qudsiya Qasım Süleymanî de encama wê êrişê de jî hatibo kuştin. Ev yek ji wênên herî destpêkî û nîşaneya wêyekê bû ku di sala 2020 de wê rewşeke bi çi awayî li seranserê cîhanê jî rû bide. Vîrusa korona ya ku ji sala 2019 derbasî sala 2020 bû heta roja îro jî yek ji metirsiya herî sereke ya li cîhanê ye vîrusa korona gelek dîmenên balkêş li seranserê cîhanê dana avakirin lê ger ku were gotin yek ji dîmenê herî balkêş yên ku ji vîrusa koronayê di roja me ya îro de ma û ji bo paşerojê jê dîmenê ku li ber çavê me bimînin yek ji wan wêneyên ku dema welatiyeke ji Çînê dixwaze xwe ji vîrusa koronayê biparêze ji bîdoneke ku ji xwe re maskek çêkirî û vêyekê jî di seriyê herkesekê de wêneyek da avakirin ku li dijî vîrusa koronayê û metirsiya vîrusa korona li seranserê cîhanê çi bi xwe re anî ango ji destpêka sala 2020 çi qasî vîrusa korona metirsiyekê zêde nebû lê di roja îro de ango di sûhiyekê kanûnê roja dawî ya sala 2020 de hên zêdetir daxuya kirin ka vîrusa korona metirsiyeke bi çi awayî bi xwe re li seranserê cîhanê daye avakirin. Li aliyeke din yek ji wêneyên ku herî zêde di sala 2020 de ji bermahiyên 2019 û derbasî sala 2020 bûyî jî wêneyê şewatên ku li Avustralyayê pêk hatibûn ku di encama şewatên di meha îlonê di 2019 de dest pê kiribû û heta sala 2020 jî ev şewatane dewam kirî bandoreke sereke li ser jiyana welatiyên li Avustralyayê kiribû lê herî zêde jî bandoreke li ser jiyana lawiran kiribû wêneyeke ku di wê demê de ji şewatê hatibû çandin ji weke semboleke ji rizgarkirina ji bo rizgariya lawiran a li Avustralyayê derketibû. Vêyekê heta roja îro jî weke yek ji wêneyên sembolên ku li herêmê ango li seranserê cîhanê jî xwe daye der. Bi derbasbûna demî re bûyerên ku di sala 2020 de herî zêde bal kişande li ser xwe di meha Golanê de bû di 25 Golanê de dema yek ji welatiyekî Afro-Amerîkî li Amerîkayê ku dixwaz dikanekî tiştekê ji bo xwe bikire bi hinceta ku ango bi piştê ku gilêlê hate kirin ku pereyê ku bikar aniye pereyeke sixte li hemberî vêyekê polîsan hatin û li ser wiya lingê xwe li ser qirika wê danin û heta kêliya dawiya ku nefesa xwe da jiyana xwe ji dest da û George Floyd bi vêyekê jî bû sembola xwepêşandanên li Amerîkayê û vêyekê bi xwe re gotina ku gelo careke din wê Amerîka ji ber nîjadperestî were şewitandin bi xwe re da bo avakirin û ev yî wêne jî di serê herkesê de weke yek ji wêneyên herî sereke weke nîşanên sala 2020 xwe daye der. Her wiha wêneyeke din ango yek ji bûyerên herî dawî ku em dixwazin bi we bînerên hêjara par ve bikin jî teqîna ku li Beyrûtê bi xwe re nîşane ango bi xwe re careke din dîmenên teqîna ku di şerî cîhanî duyemîn de bikaranîna ceka atomîya ku ji alî dewletên Yekbûyên Amerîkayê li dijî Japonyayê bi herkesê da bû bîranîn û vê teqînê jî bandoreke zêde li ser gel kiribû heta ku di encama teqînê de nêzî 220 kesan jiyana xwe ji dest dabû bi vêyekê re jî zêdetir bi hezaran kes jê de encama vê teqînê de birîndar bibûn û heta niha jî bermahiyên cihê teqînê li paytexta Lubnan Beyrûtê hîna xwe daye der. Ev wêneyên herî sereke yên ku di sala 2020 de weke nîşaneyeke sereke lê hatin û vê nîşaneyê jî bi xwe re hişt ku di serê herkesê de sala 2020 bibe salake bi vê awayî ku herkes bêje kama 2021 bila were û ev sala 2020 bila zû biqede weke ku sala 2020 wê bi xwe re hêviyeke ango rojên xwe jî bêne.